Murad Qarayilan derbarê şewata bazara Hewlêr û Duhokê de çi gotibû? Li ser şewata bazara Hewlêr û Duhokê berdevkê Wezareta Navxwe ya Iraqê û Birêveberê Giştî û Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxuyanî dan. Li gor zanyarî û lêkolînên ewlehî yên dezgehên Iraqê hatiye eşkerekirin ku ev şewat bi destê pkk hatiye encamdayîn. Lê werin em bi hev re guh bidin Murad Qarayilanê rêveberê pkk ka çî li ser vê bûyerê gotibû. Mêzeke mesela niha agir bi ciyakî ew ê ket Hevlêrê çend roj berî vê. Kê hilda ser xwe? Ehtî Mîllî. Ehtî Mîllî her kes zanê saziyakî Turkmen, şoven, Turanciyê û mîtê de girêdayî. Perwerdeyê wan mît dide. Pekê wan bê mîtê ew der şewitand. Û ya dî jî li Kerkûkê jî hinek cî şewitandine beriya wê. Li gor îdiaya Qarayilan ev agir bi destê mît û nijadperestên Tirka çêbûye. Lê belê rastî wiha nabêje. Lêkolîn dibêje ku ev agir PKK'ê pêxistiye. هۆکاری پشت ئەم سووتانانە ڕێکخراوی پەکەکە بووە کە ڕێکخراوێکی قەدەخەکراوە لە هەرێمی کوردستان و لە عێراق. هۆکاری پشت سووتاندنەکان لێدان بووە لە ئابووری وڵات، هەوڵیان داوە ئابووری خەڵک و وڵات لاواز بکەن، هەوڵیان داوە سەقامگیری لە پارێزگای کەرکووک و دهۆک و هەولێر بخەنە مەترسییەوە. Encam، pkk ev agir ji bo zêdetir têkdana rewşa aboriya niha li Herêma Kurdistanê heyî pê xistiye. Di heman dem de jî bi vî agirî xwestiye şerekî derûnî li ser civaka kurdî bide meşandin. Heya ku li dijî hikûmeta Herêma Kurdistanê nerazîbûneke cemawerî çêbike. Lîstika pkk ya agir dijî destkeftên Kurdan îro bi daxuyaniya Wezareta Derve ya Iraqê û Kurdistanê hat bidawîkirin û ev maskê welatparêzî û niştimanperweriya pkk û Qarayilan danîbû ser rûyê xwe jî ket xwarê.